Were Amed. Gotinên wî şerwanê di nav hevokan de binivîse. Mîna lîlawa ku di nav elendên çawa de diherike li ser lamo û li ser pelê bêxal. Min nav kefenê spî nealînin, min nav kesk û sor de bicivînin, li nav rengê welatê min de bixemlînin. Mîna aşiqê tirîqa heywa kemanê. Bila hevalên min min li darbestekî bikin û ji kesera wî dilê re carekî tenê li derdorê Sûrê Amedê bigerînin. Bila bi rûyekî ken li zarokê Amedê binêrin hêviyên rojê de. Bila bîranînên min li Hêdik û li Apê Mûsa, li Şehîd Remzî, li Şehîd Gurişk bînin bêxin baxê gula diyarî zarokê Amedê re bişînin Amed. Amed, hey mizgîna roja bilind Amed, hey wêneya nexşa şehîd Amed, Amed.